Mesîh dide pêşî. Ji bo ku em bi daxwaza Xwedê bimeşin, divê Cesûsa Mesîh di jiyana me ya kesan en civakî di her dem bela me be. Paragrafa din a Kolosî yek ji beşên pir kûr ên Kitêba Pîroz e. Ji ber ku ew rastiya li ser Îsa Mesîh vedibêje û rastiya wî nîşan dide. Dema ku em vê beşê dixwînin, divê em gotinên Pawlosê şandî me bibînin sedem ku bi rengekî nedîtî biperêzin Xudan Îsa Mesîh. Bi rastî ev gotin me didin ber çokan, ji ber ku ew şexiyeta Mesîh a rast eşkere dikin. Lema ji wî were bîneherin. Pawlos çi nivîsî di Kolosî serê yek û ayeta 15 de? Û ew li ser Mesîh û afirandînê dipeyive, Kî ye Îsa Mesîh? Sûretê Xwedayê nedîtbar, nîxorî ye, hemû afirandîn e, ji ber ku her tişt bi wî afirî. Çi li ezmanan û çi li ser rûyê erdê ye, dîtin û nedîtî, çi text, çi serwerî, çi serwerî û hem ji desthilatî, hemû bi destê wî û ji wî re hatine afirandin. Û bala xwe bidene ku Pawlos çawa berdewam dike û dibêje, Ew berî her tiştî ye û her tişt di wî de ye. Bêyî hêza Mesîh, Kurê Xwedê, kesê duyemîn ê sêyemîn pîroz, dê her tişt di gerdûnê di hilweşê winda bibe. Tevahiya kaînat dê bibe tenê tevliheviyek. Dema ku hûn li ser gerdûnê dihêzirin, vê ramanê bifikirin. Mesîh beriya her tiştî ye û her tişt di wî de radiweste, yanî her tişt bi hev re disekine. Îsa Mesîh çi ecîb e! Di Mizgîniya Yuhenne de paragrafek bi vê paragrafê re heye ku dibêjê, Di destpêkê de peyv, logos, hebû û peyv bi Xwedê re bû û peyv Xwedê bû. Ev di destpêkê de Xwedê re bû. Her tişt bi wî afirî û bêyî wî tiştek ku bû afirî. Piştî ku di heman beşê de zivirî berdewam dike û dibêje, Û peyv bû xwîn û goşt û di nav me de rûnişt. Mebesta vê kî ye? Îsa Mesîh ku sûreta Bav nîşan dide. Ji ber vê yekê li vir em serwariya Mesîh li ser afirandînê dibînin lê ji bo çi? Çi li ser dêrê? Bi rastî Pawlos bi vê beşê ku dikarî ji ra Mesîh û dêrê ta gotin bersîvê didê van pirsan û di ayeta heyjdeyan de dibêje ew serê bedenê ye. Ji vîn werin em hinekî li ser van peyvan bifikirin. Demek berê digot Mesîh di ser hemû afirandînê ra di ser hemû gerdûnê re ye, lê dema ku mijar bi hêza Mesîh û rastiya kesayetê wî bi girêdayî be, wê demê mijar be min re têkilidar dibe. Em komik mirov in ku bi Îsa bawer dikin. Em dêr, bedena Mesîh in. Mesîh destpêk e. Ew nixwiniriye ji nav miriyan. Ev bi tenê tê wê wetayê ku bi mirin û bi vejîna Îsa Mesîh her tişt di dîroke de bi vê bûyera dîrokî ve girêdayî bû, ra bîrdû, niha û paşroj. Bêyî mirin û vejîna Îsa Mesîh dê dêr tune be. Rastî ew e ku gerdûn tune û erd û ezman wê tune be. Ji ber ku Xwedê ji destpêkê vê erd û ezman afirandin û paşê em anîn ba Mesîh. Û bi mirin û vejîna Mesîh em wek bawermendin bûne, kê yê destpêkê nîxweriniyê ji nav miriyan da ku pêşî li her tiştê ku di wî de veşartiye ku ew rûdine. Ti ji bûn û ji bo her tiştî, ji bo xwe li hev bîne, bi xwîna xaça xwe li hev hatinekê pêk bîne, çi li ser erdê be, çi li ezmana be. Helbet em hemû dizanin ku ew di gorê de nemaye, lê ew rabûye û ji ber ku ew sax e em jî dijîn. Di beşekê hevverayî de ku em berê di Mizgîniya Yuhenna de xwend, ew dibêje, Û peyv bû beden û di nav me de rûnişt. Em dizanin ku paşê çi qewîmî. Ji ber ku Xwedê wisa ji dinyayê hez kir ku kurê xwe yê yekta da, da ku her kesê ku baweriya bi wî bîne xilas nebe, lê jiyan wî ya herheyî hebe. Hûn dizanin yek ji tiştên belkes ev e ku Yuhenna şandiyan di dawiya mizgîniya Yuhenne de wiha dibêje, Ev şagirt e ku şahidiyan van tiştan dike û ev tişt navîzandiye li ser kê dibêje? Li ser xwe. Ev e û em dizanin ku şahidiya wî û tiştên din rast e. Gelekin din Îsa kirin. Bêguman, Yuhenna di kerametên xwe yên mizgîniyê de nivîsîbû ku Îsa kir. Wek mînak ev zivîrndan şerab û kurê ku li Kefernahûmê bû sax kir. Û Îsa li Qana ji wî zêdetir 15 kîlometr dûr bû, lê Îsa kurk qenc kir. Û paşê li Oreşelîmê muzîsyekî merivekî ku 38 sal nexweş bû qenc kir. Û keremeta xwarîna 5000 mêrên ji belê jin û zarokan. Û keremetik li ser avê rêv Diçin û paşê Lazar ji mirinê radikin. Ev keremetin ku di Mizgîniya de Yuhenne de hatine tomarkirin. Lê Yuhenne dibêje, Û gelek tiştên din ên ku Îsa kirin, eger yek bi yek bên nivîsandin, ez nafkirim ku dinya dikarê pirtûkên nivîskî bihewîne. Carnan dema ku em van peyvan dixwînin, em wan bi mecazî fem dikin. Lê hûn dizanin çi? Pê divê ye ku em wêya bi rastî bistînin. Ji ber ku em çend pirtûkan hewce ne ku diyar bikin ku Îsa kî ye. Ji me re çend pirtûk lazim in û ji bo danasîna Xwedê çend peyvan bê sînor in. Bi rastî tevahiya cîhan jî nagir ji ber ku ne gengaz e ku hûn mêzanehiya Xwedê sînordar bikin. Pirs ji bo refleksyonê û bersivîdê. Îro ez dibêjim gava Pawlos nivîsî ku li ser navê Îsa her çok bitewîne, ev roj divê çawa bandorê li ser kesên ku di Mesîh de jiyanek nû jiyanê bike. Em dikarin li vir Tomayê bi bîr bînin ku yek ji şandiyên Mesîh e. Tê bîra we ku piştî ku Îsa ji nav miriyan rabû çi qewîm bî? Şagirtên ku derî bi tevahî girtî bûn li ser banibûn. Ew tirsiyan ji ber ku metirsî li ser jiyana wan hebû û ji nêşka ve Îsa ket wê dêrê û dêrî hatin girtin û şagirtan şopên neynokan dîtin û wan nîşana birîna di milê wî de dîtin û kirin, bi rastî jî Îsa bûye ku ji nav miran rabû. Lê Toma bi wan re nebû û îhtîmalekê mezin dema ku vegeriya dêrî li dêrî xist, wan jî pirsî, Kî li ber dêrî ye? Û wî got, Ez Tomas im. Îcar wan ew derxistin û jê re got, Tu nizanî çi bû? Me Îsa dît. Wî ji wan re got, Ez ji Îsa westiyame. Ez ji wî westiyame. Heta ku ez şopên neynûkên destên wî û nîşana rimê di milê wî de nebînim, bawer nakim. Piştî heftiyelekê Ew li heman cihî bûn û ji nîşka ve Îsa dîsa xuya bû û meşiya. Heta ku gihîşt Toma û got jê re, Têliya xwe bike Toma, bike cihê neynûkan, destê xwe bide aliyê min. Û Tomas ji xwe re difikirî, Kê jê re gotiye, di wê hefteyê de yekî ji şagirtan Îsa nedît, lê ji nîşka ve Toma derket û bersîva pirsa wî an jî gumanên wî da. Nexwe çi hat serê Toma gava ku wî fehm kir ku ew ji berê xwe li ber Îsa Mesîh e. Bi rûyê xwe ket erdê. Ez difikirim ku ev dîmenek rasteqîn a dîmena ku qewîmî ye û wî got, Rebbê min û Xwedayê min. Ji ber vê yekê em vê prensîpê ji bo jiyana xwe ya giyanî bînin bîra xwe. Ji bo ku em bi daxwaza Xwedê bimeşin, divê Cesûsa Mesîh di jiyana me ya kesan en civakî di her dem bela me be.